ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin. Dengê berxwedanê dengê azadiyê ye. Ji Radyoya Dengê Gel bernameya Dengê Berxwedanê dem baş guhdarîn hêja. Em ê ji were îro herikîna bernameya xwe ragihînin. Ji pirtûka Sosyolojiya Azadiyê ya Rêber Apo beşeke din, Rêveberê Metuhat Fedê Sedat Esîn got heya tecrîd ranebe em ê tekoşîna xwe berdewam bikin û banga bilindkirina çalakiyan jî kiriye. Bi telefonê jî dayika Nazîme Yurek ku yek ji dayikên aştiyê her wiha dayika girtiyê siyasî Kenan Yurek. Kenan Yurek girtiyeke siyasî 25 sal girtiye, niha li girtîgeha Kandra Tîpa F'yê dimîne. Girtiyê bi navê Naîf Îşçî ku zor lê hatiye kirin ku fikrê xwe yê di derbarê Rêber Apo û PKK'ê de eşkere bike, berdana wî ji ber vê sedemê kirin wek hincet û talûq kirin. Li Colemêrgê nerînên dayikên li dijî tecrîdê tevlî çalakiya bûne. Li Mêrsînê û Îzmîrê jî dayikên tevlî çalakiyê bûnin banga bilindkirina tekoşînê li hember tecrîdê û nerînên xwe anîne ziman. Ji wargehên azad Sara Zîlan Deniz ji bo rêhevalê xwe Deniz Ozdemîr bi nasnav Heval Bawer Ozgur ku texmîn dike li girtîgeha Kurukçulara Adaneyê dimîne nameyek şandiye, her wiha Nameyeke kurt ji bo bernameyê jî şandiye. Em ê di herikîna bernameya xwe de pêşkêş bikin. Li Stenbolê jî çalakiyên komeleyên mafên mirovan û rêxistinên civakî ji bo berdana girtiyên nexweş û herî dawî tûre nûçeyên di derbarê girtî û girtîgehan yên vê hefteyê hatine dest me de me ji we re berhev kiriye. Bernameya Dengê Berxwedanê dest pê dike. Berê çawa me got di serî de yek ji beşekî din ji pirtûka Sosyolojiya Azadiyê ya Rêber Apo em bi hev re lê guhdarî bikin. Çawa ku em ê di beşên pêş de bi awayekî berfireh li ser rawestin, Ji aliyê cudatiyên xwezeya civakî ve dikare şêwe û guhertinên mezin pêk bîne. Ev normal in û bûyerên li gorî ruhê xwezayê ne. Di cinsê nebat û heywanan de çawa ku hin çaviyên pêş neketine û hewcedarî bi pêşketina wan nehatiye dîtin hene, di xwezeya civaka mirov de jî li gorî min ji bilî çîn û tebeqebûnên cûrbicûrî û cudatiyê manedar dikin û weke parçeyekî wan ê pir bi sînor, kêrhatî û demî ne, Çîn û tebeqebûnên bêkêr û mayînde yên mîna girêkekê zêde bandorê li çaviyê civakî bikin hewcedarî bi wan nîne. Pêşketina çînî ya rahib, arîstokrasî û bûrjwayê ku demeke dirêj hin faydeyên piçûk mumkin kirin, mirov dikare bi şert lê negre û fêm bike. Lê tevahiya dîroka şaristaniyê de weke hêzên hegemonîk ên îdeolojîk, polîtîk, ekonomîk û eskerî bi karaktera wan a mayînde, zêde zordest û mitinkar, Ji aliyê polîtîka û exlaqê civakî ve mimkun nîne mirov li wan negre û wan qebûl bike. Nakokiya di vî warî de antagonîst e. Ji ber ku çîn û burokrasî bi rewşa xwe ya heyî têne maneya înkarkirina polîtîka û exlaqê civakî. Şertê ez datînim pêş gelekî girîng e. Çîn û burokrasiya xwedî xisletên cudatiyê yan jî bi kêr dikarin mimkun bin. Mînak, ma mirov dikare perestgeha çîna rehebên Sumer afirandî bi temamî bêkêr bihesibîne. Rahiban hîmê zanistê, hilberîna berdar, bajarbûnê, dîn, zenaetkarî û nîzamê li vir danî. Di gelek gavavêtinên çandî yên bi vî rengî de çîna rahib bi heman rolê rabû. Ji ber vê fonksiyona wan a erênî bi şert mirov dikare li wan negre û xweşbîn be. Lê çîn û burokrasî ji ber rewşa xwe ya tebeqebûyî, bêkêr û zêde mezinbûyî ji aliyê rewabûnê ve timî tê guftûgokirin û divê li dawiyê bêne hiştin. Ji bo arîstokrasiyê xisûsên bi heman rengî di cih de ne. Arîstokratan jî ji aliyê pêşketina civakî ve hin tişt pêşkêş kirine, li nîzam, xebata berdar, zerafeta rêveberiyê, huner û zanistê zêde kirine. Di vê çarçoveyê de mirov dikare li wan negire û xweşbîn be. Lê tebeqebûn, destpotbûn, xanedantî û qiraltiyên pêk anîn, heta xwe weke Xwedê dîtin, ev nexweşî ye û nayên qebûlkirin. Polîtîka û exlaqê civakî bi van bûyeran re di nava nakokiya antagonîst de ye. Ji lewra bi rêya têkoşînê ji wan bihurîn û li dawiyê hiştina wan pêdiviya polîtîka û exlaqekî rast e. Yên têne gotin herî zêde jî ji bo bûrjûwayê di cih de ne. Pêşketina vî çînî û amûrên wê yên burokratîk di demên şoreşî de alîkariya wan bi pêşketina civakê re bûye. Bazirganî û amûrên gerê ango pere û sened di pêşdebirina pîşesaziyê de însiyatîfê digirin, car caran demokrasiyê diceribînin û alîkariya wan a bi sînor ji bo zanist û hunerê heye û divê mirov li van aliyê wan negire, xweş bibîne. Lê bûrjûwayê di 400 salên dawiyê de hema hema ji tevahiya dîroka şaristaniyê ya çînî zêdetir bû sedema çînîbûn û burokratîkbûnê û avabûna wê ya mayînde û zêde ya mîna şaneyên kansêrê çînîbûn û burokratîkbûn zêde dikin, ji tevahiya çînîbûnên jor zêdetir û bi tehlûketêtir e. Di dîroka çînîbûnê de burokrasî û çînîbûna ku naverast dagir kirine li gorî paradîgmaya min bi rola kansêrê radibin. Xwezaya civakî li gorî burokrasî û çînên bi vî rengî nîne û nikare barê wan hilgire. Eger hilgire ez ê jî bibêjim haş te re faşîzm. Li gorî min tarîfeke di nav faşîzmê jî nerazîbûna xwezaya civakî li beramberî çîna navîn e. Berevaciyê wê rastir e. Faşîzm êrîş û dijminahiya çîna navîn a li dijî civakê ye. Li vir a tê piştrastkirin ew e, civak û çîna navîn wê nikaribin bi hev re bimeşin. Hinek rewşenbîr çîna navîn weke zemînê çîna rejîma cumhuriyet û demokrasiyê pêşkêş dikin. Yek ji propagandayên herî derew ên lîberalîzmê jî ev pêşkêşîn e. Di înkarkirina demokrasî û cumhuriyetê de herî zêde çîna rola xwe heye çîna navîn e. Di vê de rola çînên din bi sînor e. Ji xwe heya çînên din ji faşîzmê nîne. Çîna navîn bi vê rola xwe, bi rola xwe ya di zêdebûna bajaran de jî radibe, ango mezinbûna kanserolojîk. Ji xwe di navbera her duyan de têkiliyeke xurt a organîk û avahiyê heye. Çawa ku bajar vê nexweşiya xwe ji çilekî û mezinbûna çîna navîn digire, bajarên bi vî rengî jî timî çîna navîn mezin dikin. Çîna navîn ji aliyê zihnî ve pozîtîvîst e. Ango ji cewher û kûrayiyê mehrûm e, serreserre nêzî mijaran dibe, diyardeyan dipîve û xwediyê şêweyekî avabûnê ye ku ji wan û wê de nabîne û ji ber berjewendiyên xwe naxwaze bibîne. Tevî ku pozîtîvîzmê bi kirasê zanistperestiyê pêşkêş dike, di dîrokê de çîna herî pûtperest e. Bi şêweyê xuya dike layîk û dunyewî ye, lê bi xwe herî zêde dîndar û xeyalperest e. Dîndartiya li vir ez behsa wê dikim di dereceya baweriya hişk de bawerî û fikrên diyardegir in. Em baş dizanin ku diyardegirî ti carî rastiya yekpareyê nîne. Qaşo layîktiyê bi xwe jî projeyên xwe yên herî xeyalî yên li dijî layîktiyê misêwa bêyî ku şerm bike ha ha dide ber civakê. Çîna navîn ew çîn e, yekdestdariya sermayeyê ji aliyê ekonomîk, polîtîk, eskerî, îdeolojîk û zanistî ve di asta global de pêş de biriye. Ji lewra di nava çînan de ya dijberiya wê ya civakê herî pêşketî ye. Dijbertiya xwe ya civakê bi du rêyan dimeşîne, ango qirkirina civakê û kokqelandinê dimeşîne. Ev çîn dikare gelekî komekê ji ber nijad, esil û dînê wê ji holê rake û ev ji ber karaktera wê ya çîna bûrjwayê mumkun dibe. Ji vê jî xeternaktir qirkeriya wê ya civakê ye. Bi du rêyan qirkirin û kokqelandina civakê dimeşîne. Rêya yekemîn bi sazîbûna desthilatdarî û îdeolojiya dewleta netewe xwe weke şer û milîtarîzmê li ser tevahiya çaviyên civakê ferz dike. Desthilatdarî û dewlet xwe dikin yek û bi vî awayî şerekî topyekûn li dijî civakê dimeşînin. Bûrjûwa ji ezmûn û tecrûbeyên xwe baş dizane wekî din wê nikaribe civakê rêve bibe. Rêya duyemîn çalakiya li şûna civaka heqîqî afirandina civaka xeyalî û ferazî ye ku bi şoreşa medya înformatîkê re meşiya ku bi xwe di nîvê duyem ê sedsala bîstemîn de pir bi pêş ket. Ya rastî şerê bombebarankirinê yê medyatîk û înformatîk e. Nîv sedsala dawî bi vî şêwazê şer yê duyem bi awayekî serketî tê birêvebirin. Dema ku civaka xeyalî, ferazî û simûlark ket şûna civaka xwezayî civaka rastî ye û mirovan wer jê bawer kir, hingê bi rola qirkirin û kokqelandina civakê radibe. Ez alîgirim ku em kategoriyên karker, serf û kole yên di dîroka şaristaniyê de weke çîna bindest û mitingeh têne pêşkêşkirin bi awayekî cuda bigirin dest û li ser wan bisekinin. Rola van çînîbûnan a kirde û demokratîk gelekî bi sînor e, ji ber ku bi her tiştê xwe di nava avahiya zihnî û binyewî ya efendiyê xwe de ye. Mîna dûvik an jî pêvekeke bêqîmet a efendiyê xwe ye. Di dîrokê de ti çîneke kirdar a efendiyê xwe aniye xwarê nehatiye dîtin. Ev rewş rastiyeke girîng nîşan dide. Di maneya bindestî û mitîngehî de be jî çînîbûnên derdikevin di qurmê civakê de di dara giştî ya civakê de bi qasî çîqlekî ne. Çîqlê darê çiqasî şax berde û bişkê jî zêde bandorê li qurmê darê nake yan jî bandora bike bi sînor e. Ji ber vê yekê mirov civakê bi şêweyê civaka kole, efendî, serf, arîstokrasî, karker an jî bûrjûwazî bi nav bike, li pêkhatina termînolojiyeke şaş gelekî vekiriye. Zanista civakî di vê mijarê de divê binavkirin û tarîfeke nû pêş te bibe. Em çawa nikarin darê bi gulî yan jî çîqlê wê tarîf bikin, em nikarin civakê jî bi çînên ji nava wê derketine binav bikin. Her wiha û ji vê jî girîngtir, çînên mîna kole, serf, karker û bûrjwaya biçûk nêzîkatiyên wan ên xwe kirdar dibînin, pesnê xwe didin û roleke girîng a şoreşgerî li xwe bar dikin, çawa ku dîroka sosyalîzma pêkhatî û anarşîzmê de têra xwe têne dîtin, Bi ya min ev awa encamgir nîne û ez yeqîn dikim ku di bingehê vê de bi awayekî şaş nirxandina kirdariyê û rola şoreşgeriyê ya van çînan heye. Helwesta rast ew e mirov li dijî her cure çînîbûnê be. Belkî di destpêkê de çînên kole, serf û karkeran di qonaxa derbasbûnê ya hê nîv civakiyê de bi roleke şoreşger û kirdar rabûbin rabûne. Lê ew jî çiqasî mayînde bûye û mezin bûye, Ew qasî bê esil bûye, bi çînên jor re li hev kiriye û bê fonksiyon bûye. Ya hê girîngtir ew e, fikreke dinyayê ya azadîxwaz, wekhevîxwaz û demokrat nabe ku her du çînîbûnan ji bilî maneya cudabûnê ya min behsa wê kiribû, erênî bibîne ku bibin kirdar û nirxên moral û polîtîk li wan bêne barkirin. Çînîbûnê ji her du aliyan ve li dijî xwezaya civakê û weke antîcivakê dibîne û divê li ber rabe. Pêkhatina wan ferz nake ku mirov wan weke nirxên civakî yên rastî û rewa şîrove bike. Di bedena mirovekî de çawa ku hin girêkên çêbûyî em ji bedena normal nahesibînin, em dikarin ji bo diyardeyên civakî jî şîroveyeke bi heman rengî bikin. Her wiha bi tevahî çînîbûnên bindest û mitingeh bi darê zorê ye desthilatdarî û dewletê û îdeolojiya wan a hegemonîk pêk hatine. Di van şert û mercan de koletî, serftî û karkertiya pêkhatî em bi tenê dikarin mehkûm bikin. Eger bê gotin bijî kole û karkerê bi şan û şeref, ev ê bi awayekî objektîf bibe pesindana hêzên desthilatdar ê hegemonîk û erêkirina wan. Marks û peyrewên wî jî di navê de gelek ekolan şîroveyên çînî yên bi vî rengî kirin û ev sedema bingehîn a serneketina wan e. Belkî çînîbûnên jor heta bi dereceyekê maneyek xwe hebin, lê çînîkirinên bi darê zorê û bi îqnaya îdeolojîk pêkanîna wan dike ku çînîbûnên bi vî rengî timî bêne mehkûmkirin, pesnê wan neyê dayîn û ji bo li dawiyê bêne hiştin timî têkoşîn bê kirin, bê guman ev helwesta rast e. Tevî ku nikare bibe kirdar, payeya kirdariyê danê, tevî ku pir eşkere ye nikare şoreşê bike, rola şoreşgertiyê lê hatiye barkirin. Di dîroka têkoşînên civakî yên bi vî rengî de mînakên welê gelekî hene û ji têkçûnê xilas nabin. Sedema têkçûnê ew e, pirsgirêkê rast fêm nake, rola şaş li çîrînbûnê dike. Têkoşînên civakî yên sedsala 21 în di dema nû de çiqasî ji vê şaşiya bi kok vegerin, Ew qasî wê karibin serketî bibin. Rast e, bûrjûayê pirsgirêka çînî giran kiriye. Berjewendiyê xwe yên çînî heta bi çaviyên hûr û kûr ên civakê kiriye desthilatdarî û bi dewletê re fermî kiriye û di qonaxa xwe ya herî pêşketî de ye. Di serî de tawizkariya karkeran di bin navê hevpartiya sermayeyê de gelek beşên civakê dike destikê xwe. Hema hema mirov dikare bibêje civak daqurtandiye. Lê dîsa çîna herî bi pirsgirêk e, heta ya herî rast ew e mirov bibêje ew çîn e ku herî zêde civakê bi pirsgirêk dike. Di tevahiya dîrokê de burokrasî ji çînên serwer re destikê bi cîanînê ya sazîbûyî bû. Lê ber bi roja me ya îro ve bi şêwebûna dewleta netewe ya 200 salên dawî re Gelekî berfireh bû, bi rola çîneke mîna serbixwe rabû, di desthilatdarî û dewletê de giraniya xwe zêde kir û mirov bi hêsanî dikare bibêje bi zatî xwe dewlet dihesibîne. Bûye weke hêzeke xwedîgiranî ya civak kiriye qefesa hesinî û bi destavêtina tevahiya qadên civakî ev rola xwe bi hêz kiriye û ev jî rastiyek e ku redkirina wê zehmet e. Di civaka roja me ya îro de ne bi tenê burokrasiya dewletê gelekî mezin bûye, Mîna li ser şopa wê bin, bi tevahî cîhana yekdestariyê di bin navê Em ji şîrketa malbatbûnê derkevin bibin şîrketa ji aliyê profesyonelan ve tê birêvebirin de burokrasiya xwe weke bi qasî hûtan mezin kirine. Pir zêde mezinbûna burokrasiyê bi vê rastiya nû ya şîrketan re têkildar e. Bi awayekî mirov dikare ji vê re dewletbûyîna şîrketan jî bibêje. Belê guhdarên hêja dirêzê de jî dîsa em ê hinekî li nirxandinê rêveberê Med û Hatfed Sedat Isin ku gotiye heya tecrîd ranebe em ê têkoşîna xwe berdewam bikin. Ev jî niha rêveberê Med û Hatfed em ê li nirxandinê guhdarî bikin. Tecda li ser Rêber Abdullah Ocalan 40 meh in didomin. Ji bo rakirina tecda li ser Rêber Apo û misogerkirina azadiya wî ya fîzîkî gelek kampanya û çalakî didomin. Têkildarî vê li 74 navendan kampanya Ji Abdullah Ocalan re azadî, ji pirsgirêka Kurd re çareseriya demokratîk hatin destpêkirin. Li zêdetirî sed zîndanên Tirkiyê bi sedan girtî di 27 ê Mijdara 2023 de dest bi greva birçîbûnê ya dûrvegerî kirin. Dilên Azadiyê di çarê Nîsanê de çalakiya xwe derbasî qonaxek nû kirin. Girtî ji çarê Nîsanê û vir ve çûna dadgehan û hevdîtina bi malbatan re boykot dikin. Girêdayî vê xizmên girtiyan jî li ber girtîgehan çalakiya Deng bide Azadiyê û li ber avahiyên AKP'ê dawî li tecdê bînin û li ber Wezareta Dadê jî edalet pêk bîne, hiqûq bi cih bîne li dar dixin. Rêveberê Federasyona Komelên Hiqûqî û Piştevaniya bi Malbatên Girtî û Hikûmxaran Med Tuad-Derê Sedat Esîn anî ziman ku dê çalakiyên wan ên li dijî tecdê dane destpêkirin bidomin. Esîn bal kişand ser tecda girankiriya li ser Rêber Abdullah Ocalan, Hamîlî Yildirim, Veysî Aktaş, Omer Hayrî Konar ên li cem wî û got, Ev 40 meh in tu agahî ji Rêber Abdullah Ocalan nayê girtin. Demek berê cezayê Veysî Aktaş qediya lê berdana wî salek taloq kirin. Armanca federasyonê û malbatên girtiyan rakirina tecdê ye. Em li bendê ne ku saziyên sivîl, partiyên siyasî di warê şikandina tecdê de hestiyar bin. Em çiqas xurt dengê xwe derxînin, em ê ewqas zûtir polîtîkayên tecdê bişkînin. Wê xebat û têkoşîna me ya di vî warî de bidome. Esîn ji bo şikandina tecdê bang li gel kir û wiha dawî li axaftina xwe anî, Em heya ji bo şikandina tecdê encamekê bi dest nexin, em ê her li qadan bin. Ji lewra polîtîkayên tecdê topyekûm in. Gelek hevalên me di zîndana de ne. Weke ku em zanin, em bêdeng nemînin. Hûn jî bêdeng nemînin. Dema ku em bêdeng man, em berê wa didine mirinê. Hezarana hevalên me girtîgeha de ne. Sada hevalên me nexweş in, nexweşiya pir giran in. Daha hevalên me şehîd ketin. Niho ji yê rewşa xeter hene. Me divê ew heval azad bibin. Ew rûmeta we ne. Rûmeta xwe tenê nehêlin. Li rûmeta xwe xwedî derên. Li rûmeta xwe xwedî derên. Belê, guhdarên hêja jî niha yek ji dayikên aştiyê her wiha dayika girtiyekî siyasî ku ev 25 sal in li girtîgehê dimîne, niha li girtîgeha Kandra Tîpa F'yê. Niha dayika Nazîme Yurek li ser xeta telefonê amade ye. Dayê dem baş bi xêr hatî weşana me. Dem baş ser sera ser çava. Her bijî ser û çavê te neêşin. Em dixwazin ji destpêkê bipirsin. Çalakiyê we ev demekê ji bo rakirina tecrîda girankirî li ser Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan her wiha li ser hemû girtiyên siyasî. Çalakiyên we rewa ne, demokratîk in, li gor pîvanên gerdûnê yê demokrasiyê dimeşin, lê desthilatdariya akp, MHP bersivekî heta niha nedayî daxwaziyên we. Di vî warî de em dixwazin nerînê we bigirin. Hûn çawa dibînin vê pêvajoyê? Temam çekeme. Ez jî ew ê ku li me guhdarî dikir ji bo vî basina we jî ez silav û rêz dikim û Rebê alemê bi we re be. Xwedê înşallah deriyê rehmê veke. Wala ez jî ser navê navê dayikê aşîtiyê dayika Kenan Yurek im. Yanî şeş hebê min ketine hundir tev derketine ana Kenan Yurek tê de ye. Belê. Û Ertal Yurek tê de ye. Yanê dîsa em dayik tev axa derdê giran em dibînin. Em dîsa destê xwe yê rast û çep tev dirêjê aşîtiyê, biratiyê dikin û ê çêkirinê dikin. Em dixwazin barişekî bê vî dinyayê. Bi bi meha ye edalet nobetî danîbûn û ji kekê xwe re bêjim temamê van dayikê me 50 salî, 80 salî, 100 salî serê sibê dê biça biketa nobetê roniştana ji bo edaletê heya hêvarê. Digot zarokê me ku ji bo ku zarokê me di birçîbûnê de ne, em ê jî li vir birçî bimînin heya hêvarê ji bo ku vî tercîtê ser rabe. Gava tercît ser Abdullah Ocalan rabe, ser temamê hevçiyê me jî radibe. Dê hevçî jî dev ji vî tercîtê be, dev ji vî aciliq gureviyê berdin, dê dev ji van tiştê ku dikin dê dev jê berdin. Ê îcarê sê me bû çi bû tê de man mêze kir tu çarekê nedî. Yanî tu çizimekî çê nebû, rabûn îca dest bi nobetê kirin, îca her rojê bazar te cuma yanî roja şemiyê diçe erkê. Bazar tesiyê diçin ber derê cezaeviyê miletê re.